Dixwazin aşîtî kevpar û barişik û azadîk bê vê dinyayê û em dijminê xwînxwar daxin û em serokê xwe ji wê hepsê derxin. Gerîlayê xwe azad bikin, hepsiyê xwe derxin û aşîtîk mayînde bê vê dinyayê. Yani hûn ê halê me dibînin yanî em barişê dixwazin hûn dibînin. Di meclisê de em dayî bi zimanê xwe xeber didin, me înfaz dikin dibêjê hûn nînin. Em hene heta damlay xwîna me hebe em ê li ser piyê xwe bin, em ê bi serokê xwe bin, serokê xwe re bin. Ev komploya ser serokê xwe em şermezar dikin. Gerokê serokê me jî weke xelkê azad bibe. Em azadiyê dixwazin, em aştîtiyê dixwazin. Me tişt ji kesî nexwestiye. Sade em dixwazin wekhevî hebe, biratî hebe. Bi vê zilm û zoriyê tin me dike em bêjê bariş ka bariş, bariş ku diye. Bes e heta kengî em ê vê rizaletê de bin. Em dixwazin ku aşîtî were, em naxwazin ku weka xelkê Filistînê miletê wa perîşan bibin. Em dixwazin ku serokê me ji wir derxê bire were meclisê. Yanî ewa gotin werin meclisê çima nayênin? Ji xwe serok ew ê xelas bûye yanî cezayê got em bê nabê ceza yanî gerek berê niha du sala jî hatibana nav wan. Em vê dixwazin kî gorokê berê rokê were û huzûr were nav miletê me û em naxwazin ku ji bona ku huzûr çê bibe serok bê berdan her tiştê huzûr çê bibe. Em vê dixwazin. Walla mesela me em hatine em bariş dixwazin, em şer naxwazin, em hez dikin dî bariş çêbe, serokê me were berdan, zarokê me êdî neyne kuştin. Em eviya dixwazin, em tiştekî naxwazin. Em bariş dixwazin, bariş, bariş. Em jî barişê dixwazin, ji bona barişê hatine û li me dikin em barişê dixwazin, ma em ê çi xwazin.